بله تماشوانین هجال سر ویمجاری کد اینا بوریده سروک کردستان سور وکیل مصطفى کسایت نافدار کوچا خویا داوی کر بهتر راوستاندن لسر ویمجارین ها بری خود دم روسیا برز هجار شامل نویسکار ویل گلمبه برز تو بخیر هاتی دم باش جوان تسبك ده سري وساق بسري و همو كردان طيبتيجي كردين سوفيت تكار بجمرة بحثا كسايات وكيل مصطفى بكاجمرة وش تمشوانين هجارة تشيرولو باندوراوي هبو از همو تماشاوان و سلاف دکم جی روسیا زور سپاس راستی جی ام پرخمگینین جبوه بویاره وکیل مصطفایف insane ki teorisen pratik bu u durukzan bu u hemu jiyana xwe ji bo Kurdistanê ji bo serxabûnê Kurdistanê hezir kiribû. Niha eger em yani navê Vekîl Mustafayê niha vek sinonîma Paşevend de Kurdistanê sor e. Kinge Kurdistan'a sor diye gotun Vekil Mustafayev diye bir emirov, kinge Vekil Mustafayev diye gotun Kurdistan'a sor diye bir emirov. Hoşbaxtiye ki mezine gor nerinemin. Tekoşer bu, Vekil Mustafayev 1938 da Özbekistan'a dayık bu. 1937 da saleki beri malbat evi Kafkasya hatı bir sürgün kirin. 37'de hatı bir sürgün kirin. 38'de da Vekil Mustafa'ya patladı dünya. Yani zoru, zahmeti de, meşakkati de zarokti bir derbaz biya. Derbaz bu huşkevi, burayevi, dema şerî cihanê duyemên 1941 da ji birçîbûn û tedayiyê mirin. Vekîl Mustafayev sala 1946 da 64 da bu borunun 64 da li Kırgızistanê zankoyê hukukê xelaz dibe diqedîne û serî de karê partiyê dike başî karê askeriyê leşkeriyê dike û Kırgızistanê herêma Oşê da dest bi polisiyê dike du demin kin de pir yani vezifeyên baş vezifeyên bilind digire û insanekî prinsipal bu ji ber vê yekî prinsipalî wî hemen derdikeve holêk li Kırgızistanê hemberî mirovê serokê Kırgızistanê dava vedike ji vê derî dê qebitandin dê Özbekistanê xudmuxtariyet heye Karakalpakya dibêjin Karakalpakya'da asayişê Karakalpakya'da ev dibe şubeyê cinayet herî giran birêve dibe. Başê ji vê derê dê Naxçıvanê dişinê Naxçıvan heremekî li Azerbaycanê ye ji xwe köke eslî Vekîl Mustafa ji vê derê ye li vê derê jî Wezaretê Derva de dîsa şubeyê beşê cinayetên giran birêve dibe ji vê derê ji xwe dest bi siyasetê dike di sala 88 da li Sovetistanê Hereketê Millî dest pê dibe li Özbekistanê fergane navbeyna Özbek û Mesxetî Tirkiye Mesxetî şer derdikeve vê derê Kurd jî jiyan dikin Kurd ji vê derê penaber dibin diçin Rusya Kazakistanê başê şerê Karabaxê navbeyna Azerbaycan û Ermenistanê da Kurd jî dimînin o navbeyna şer de navbeyna du arteşê de li Kurdistanê sor li vê derî Kurdên sürgün kirin berî vî Kurdên taybetî Kurdên Müslüman Kurdên me 20,000 zêdetir Kurd
tev Azeriyan ji Ermenistanê dê sürgün kirin. Beşekî dê Azerbaycan'a, beşekî Rusya, beşekî Kazakistanê belav dibin. Vê çaxê bizavekî hereketekî bi seraketiyê Mehmed Sulo Bavo ev ji Kurdê Ermenistanê ye lê Kurd bana Kurdê hemû Kurdê Bakurê Kurdistanê Kurdê Vanê ne Vana 1926 da ji destê zulmê Türkiye revî bûn hatibin Sovetistanê. برێز هەژار ژالی حکوومەتی وڵاتên یەکیتیا سۆڤێتیا berê çi fişar û zehmetî li pêş wekîl dihatin kirin Ez çekî min xas ez tiştê bêjim yani taybetî ji bo dema evê da dema heştê heşta da dema hilveşand heta hilveşandinê Sovyetê murav nikare bêje ku bu taybetî hükümet Sovyetê hember vekil Mustafayev zehmekî kiriye bu karakterê wî prinsipiyaliyê wî prinsipiyalî ve üsse kiriye ku hükümet hemberî vekil pir evek hişk ev bike tev bigere ev Kırgızistan'a min got hemberî Murovê serokê Kırgızistanê dava vekiliye vek polis filan vê çaxê ji Kırgızistan hatibi qevetandin û Özbekistanê berî hilweşandina Sovyetê pir davayekî pir mezin hebû davaya Pambû digotin ev dava digîş heta serokê Özbekistanê hemû wezareten Özbekistanê vê çaxê vê lêkolînê vê tişta da vekil Mustafayev jî ev divê komê de bû yani serokê wê Gidilyan bû ev pille bû serokê ev mehkemeyê yani istintak dibêjin vekil Mustafayev jî vî komê de bû piştê heştû heşta şûnda kenge vekil Mustafayev tevlî karê siyasî bû mecbur makul ji polisê derkeve. gelek spas bo mêvanê min Hejar Şamil ji Rusya li gel me bû zor spas bo bejdariya wî jî